Silav roj baş, var baş evanlo çend û çêkû mij bo amadekirina dixwazim pêşkêş bikim. Pêşî meseleya komîsyonê heye. Paşê jî daxuyaniya Rêzdar Murat Karayılan heye. Behsa wê rojê dike, me gotiya roja bêyom. Nureddin Sofî bi kîjan awayî bû hedef? Çawa şehîd bû? Hêzên dewleta Tirkiye çima ew ji we re kirin hedef? Axaftina Murat Karayılan heye, taybetî li ser vê mijarê. Wê rojê û bi hev re bûne. Rojekî beriya ku şehîd bibe, Dewleta Tirkiye êriş bike, wê rojê bi hev re bûne, xwestiye cih biguherîne bi şiklekî biye hedef. Hedefa balafirên Dewleta Tirkiye li herêma Garê. Ka detayên wê em ê ji we re bêjin, bi hevalê me hinekî komê serhev bin. Hevan we spas dikim mala we ava ji bo eleqeya we, ji bo her tiştî ji bo pêşxistina vê kanalê. Ez hewl didim saeta xwe de çê bikim lê canan nabe. Yani merû di aynî saetî de her roj zehmet e. Lê ez hewl didim hem serê sibê çêkim hem yani ne serê sibê ber bi nîvroyê êvarê û eger pêra bînim bi şev saet bîst û yekan de jî cana mîvanan digirim. Hevan îro Komîsyona Hevgirtina Netewî Xweşkûbiratî û Demokrasiyê ji bo lidarxistina ji bo pêşxistina vê pêvajoyê hatiye amadekirin. Komîsyon ji xwe û zanin civîna xwe ya sêyemîn lidarxist li salona merasimê ya meclîsê. Hate diyarkirin ku wê tekîldarê xebatên komîsyonê nexşareyekî were diyarkirin. Yani ji ber û pêve ew ê çi bikin, çawa tevgerin, tevlî kîjan xebatan bibin. Gulistan Kiliçkoçî daxife dibêje beşdarkirina hemû mekanîzmayên civakî ji bo pêvajoyê gelekî giring e. Cîgira Seroka Koma Wekhevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî Gulistan Kiliçkoçî di meclîsê de civînekî çapemeniyê li darxist. Rojevên hey nirxandin, analîzkirin, Koçît giringiya pêvajoyanî ziman çi got divê em çareseriyan li şûna nasnameyê bidin pêş, li şûna xefikan pêşa rojekê hevpar ava bikin, li ser vê yekê bisekine. Behsa gotina xefikê kiriye, balkêş e. Hin xefik hîs kiriye ku bas dike. Gulistan xanim dibêje em bawer dikin ku komîsyonê ji bo civînê îro rojevekî baş heye. Heman wext guhdarîkirina akademîsyenan, baroyan, hemû saziyên eleqedar rêxistinê mafê mirovan giring e. Yani divê em wekî komîsyon divê em bikaribin li wan godar bikin. Ev mihîm e. Ez bawer dikim îro qismekî ji wan tevlî bûne hem godar kirine û hem jî danûstandin çêkirine. Gulistan Kiliçkoçî destnîşan kir ku her kesê di derbarê aştiya demokratîk û pirsgirêka Kurd de gotinek xwe hebe, ramanek, fikrek yan jî pêşniyazek çareserî hebe ji bo berfirekirina mekanîzmayên beşdariya demokratîk di vê pêvajoyê de di civakbûnê de esas e. Yani mühim e. Wekî din Özgür Özel daxife heta tirs fikarên tekîldarê komîsyonê neyne rakirin pêvajo pêş nakeve baş nameşe dibêje Özgür Özel. Gotina wî jî balkêş e. Özgür Özel yek ji wan kesan e gilî û gazên cî wê hene. Dibêje heta ku demokrasî pêk neyê doza Kurd jî çareser nabe. Ji ber ku ew zexte ku bi salan bû li ser Kurdan bû îro li hember CHP tê pêkanîn ji alî AKP ve. Ew jî êdî bûne madûrê vê meselê. Niha serokê giştiyê CHP Özgür Özel li Enqerê di çalakiyekê partiya xwe de di derbarê komîsyonê de axivî diyar kir wan gefa terikandina komîsyonê li tu kesekî nekiriye, bila kes ranebe nebêje. Yani CHP tehdit kiriye. Ez ê komîsyonê bi terîkirim tiştekî wisa tune ye. Balkişan ser tirs û fikarên heyî baldariyê pêvajoyê. Gotinî wî ez hema ji we re bêjim. Ji bo sibê bêtir xwîn nerije. Di pêşerojê de welatê me wêran nebe. Em singa xwe didin ber hemû rexneyan. Eger rewşeke ji derveyê vê çêbibe jî wê bi dengekî herî bilind nerazîbûna xwe em ê nîşan bidin. Ev deynê stûyê me ye. Heta tirs û fikarên girêdayî komîsyonê neyne rakirin wê pêvajoyekê bi tenduristî neyê meşandin. Özgür Özel bi bîr xist ku wan heta niha 18 pêşniyaz qanûn pêşkêşî meclîsê kirine li ser vê mijarê. Wekî din wekîlê Partiya MHP İskender Bayhan jî xwe îfade kiriye di vê komîsyonê de dibêje divê ev komîsyona ku em tê dane derheqê civînên girtî de gel agahdar bike.
kîjan şeklî dibe bila bibe. Ama dibe em milletê xwe agahdar bikin. Ka em çi daxivin, em çi dikin. Hincivînên girtî hene ji ber vê behs dike. Hevan hema ez li meseleyekî teknîkî binêrim. Deng derdikeve, dernakeve, her tişt temam e, tekûz e, carna hûn jî me şiyar nakin. Ema em çi bikin hevan? Ez dibêjim qey temam e. Dengê me jî tê, mala we ava. Nana her tişt baş e. Her tişt baş e, tenê dibe em agahiyê xwe baştir berhev bikin û em xismetê ji hev re bikin. Ji bîr nekin, hem bi hevala dostê xwe re behsa me bikin, kanala me pêş bixin, bibin abone, hevalên ku îmkanê we hene bibin endam, vana tiştê mühîm in ji bo pêşxistina kanalê. Yani ev hevkariyeke di navbera me û we de hevan me. Wekî din ez hema bidomînim ji ciyê me ye, gelek kes daxivin di derbarê komisyonê de em hema mesele komisyonê bi dawî bikin. Ez dixwazim behsa ev Yaşar Güler jî heye. Ew jî hinekî provokatîv daxive. Ez ê ji we re bixwînim, fikra we jî merex dikim. Niha hevan me ji CHP pakêta demokratîkbûnê hatiye pêşkêşkirin. Tiştekî baş e. Serokwekîlê Koma CHP Murat Emîr anî ziman ku bê dem were bisînorkirin divê xebat bênekirin. Ev yek wê bike ku nîqaşên kûr û kûr bênekirin. Kurtulmuş jî di wê demê de kete navbera axaftina wî got xwe wekî îxtidarê bibînin. Ji bo çareserkirina vê meselê çi pêşniyazê we hebin, baweyekî eşkere bibêjin. Di vê komisyonê de bê firq û cudahiya îxtidar û muxalefetê divê xebat werin meşandin. Armanc ew e ji bo hemû deng bikaribin derkevin, ji bo ku herkes bikaribe xwe îfade bike biaxife. Lehevkirinekî herî xurt divê ji bo were kirin, pêwîstiyên serdema dîrokî bêne bi cîhanê. Ez bawer dikim hate femkirin. Yani divê her tiştî hûn dikarin bibêjin vê derê de divê komisyonê de armanca vê komisyonê ew e. Yani nebêjin vaya îxtidar e vaya muxalefet e. Divê komisyonê de herkes wekî heve. Murat Emîr hûrgiliyên detayên paketa demokratîkbûnê ku ji 29 xalan pêkite ji alî Komisyona Adalet û Demokrasî ya CHP ve hatiye amadekirin anî ziman ka binirin xalên ku tê de Kurdan eleqedar dike çinin hevan me. Ev paketa CHP. Avakirina Komisyona Aştiya Civakî, Adalet û Mutabaqata Demokratîk ya li Meclîsê. Du bi îxtidarê re ku destûra bingehîn bin pê dike, destûra bingehîn nayê çêkirin. Pêkanîna biryarên dadgeha destûra bingehîn û dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê. Yani serbestiya Selhedîn Demirtaş û hemû kesên ku dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê li ser wan biryar daye. Ji bo avakirina aştiya civakî, azadiya xwe îfadekirinê. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd, siyaseta demokratîk. Bi dawîkirina sepana qeyyûm û feraseta rêveberiyên herêmî yên bihêz. Ev jî balkêş e. Mesela qeyyûm bi dawî bibe û rêveberiyên herêmî erken rêveberiyên herêmî werin xurtkirin. Bi dawîkirina dîzaynkirina siyasetê ya bi destê darazê. Tavilê tehliyekirina tevahiya siyasetmedar û bîrokratên di çarçoveya hewldana darbeya nazdê adarê de hatine girtin. Yani dibe hemî kesên ku bi operasyona li hember CHP nazdê adarê hatine girtin dibe tev serbest werin berdan. Û bila AKP jî êdî bes darazê ji xwe re weke çû bikar bîne. Weke malzemeyê lêdanê bikar bîne. Daraz, edalet, mehkeme, tozger, hakim mirovê xwe bikartîne li hember kesê ku jî hez nake. Yani muxalefet. Muxalefete, rojnamegere, Kurd e, kî dibe bila bibe edaletê li hember wan bikartîne. Di serî de doza geziyê, berdana kesên di dozên bi mebesta tepisandina muxalefeta civakî de hatine girtin. Li her derê dünyayê îşaretê medeniyetê edalet ew ye. Edalet eger dibin kontrola îxtidarê de be, li wî ciyê demokrasî nemümkün e çêbibe.
Hakikaten jî vê derê de balkêş e. Yani xweş e. Yani xweş pêşniyaz kiriye CHP. Beriya her tiştî dibe edalet mantıqî be, bêteref be, dibin kontrola tû hêzekî siyasî de nebe. Di serî de doza Geziyê, berdana kesên di dozê bi mebesta tepsandina muxalefeta civakî de hatine girtin. Hemî werin berdan. Rêgeza diyariya hukukî ya di qanûna têkoşîna li dijî terorê de. Ev jî divê were serarastkirin. Têkoşîna li dijî terorê qanûnekî heye, hema her kesî divê çarçovê de digirin. Kî pirtûk bixwîne divê derê de davêjin. Kî biçe mala kesekî ku Tayyip Erdogan jî hez nake têkoşîna li dijî terorê em te davêjin hepsê. Başkirina mafên hêzên ewlekariyê û memûrên sivîl ên di bîrokrasî ewlehiyê de dixebitin. Pirsgirêka sûçê heqaretê ya li serokkomar û peywerdarên cemaweriyê. Ev sûçê heqaretê bi dê hezara însan li hemberî wan sûç yani hatine li hemberî wan îddianame hatiye hezirkirin, hatine sûcbarkirin. Çima? Her gotinekî wan, her rexneyekî wan wekî heqaret li Tayyip Erdogan hatiye kirin. Wisa nîşandane û doz vekirine. Ji ber vê CHP dibêje ev qanûn divê sererast bibe, biguhere. Pirsgirêka sûçê heqaretê ya li serokkomar û peywerdarên din ên cemaweriyê. Ji nûva serarastkirina sûçê tehrîkkirina gel a kîn û dijminahiyê. Ev jî meselekî mühîm e. Kî serê xwe rake tiştekî bibe dibêje tehrîkkirina gel, kîn û dijminahiyê. Cezakirina gotinên nefretê û sûçê nefretê. Hewciya saziya mafê mirovan û wekheviyê ya Tirkiye serbixwe bibe. Têkoşîneke xurt ya li dijî sûçên li dijî mirovahiyê û îşkence, ev jî mühîm e. Li Tirkiye kî îşkence kiribe, divê weke sûçê li dijî mirovahiyê were hesibandin û li gorî wî divê xebat were meşandin. Divê were ragihandin ku ji pêşniyaz qanûnên ji rêvebiriyên otorîter hatine wergirtin, paş ve gav hatiye avêtin. Têkoşîna xurt ya li dijî tundiya ser jin û zarokan. Pirsgirêka xwegîhandinê ya weke astengiyekî li pêşiya mafê agahdarkirinê disekine. Betalkirina qanûna sansûrê. Rakirina astengiyên yasayî li pêşî azadiya çapemeniyê mühîm e elbet. Kêdira dünyayê dibe bila bibe cî ku azadiya çapemeniyê medya ragihandinê evkarê ku em dikin eger azadî lê tune be li wê derê otorîterî heye, dîktatûrî heye, demokrasî lê tune ye. Rakirina tevahiya astengiyên qanûnî û sepanan ên li pêşî azadiya xwe bi rêxistinkirinê. Ew jî mühîm e. Bixwastî çapemenî mühîm e, xwe bi rêxistin bikî yani mafê wî. Mevzuateke înfazê ya adîlane berfireh li gorî rûmeta mirovahiyê ye. Bi dawîkirina sepana şahidên nepen ku mafê de rizandina adîlane bin pê dike. Ev şahidên nepen, şahidên diziyê ew jî rezaletekî ye. Hema çi dibe şahidekî veşartî tînin sûç dixin sûyê kesekî temam e. û veşartiye kes kesî nas nake. Yani tamamen ji îftirayan pekti. AKP kî bixwaze bavêje hepsê jêra şahidekî peyda dike hevan. Em didomînin. Divê tavilê pêşî lê weregirtin ku saziya poşmaniyê ve neguhere îtirafkariyê. Ew jî ji bo wan derbastar e. Yani însanekî bixwaze ji xebatekî xwe poşman be, yani ji bo bikaribe fayde bibîne ji wî cezayê, divê muameleya îtirafkariyê lê neyêkirin, zor lê neyêkirin ku gilî hevalê xwe bike. Di sînorkirina mafê parastinê de hewceyê baş vegav biavêtin. Hewceyê pêşî li ber lijneyên îdare û çavdêriyê yên girtîgehan weregirtin ku biryarên keyfî nedin. Ji bo kesên ku ji kehakê yan jî ji kar hatin avêtin, dîsal karê xwe vegerin, divê rewşa wan ji nûva di çarçoveya hukukî de were nirxandin. Kanûn hükmünde kararname, yani biryarên di hukmê qanûnê de gotinekî ji devê Tayyip Erdogan derdikeve, dibêje filan kes girêdayê filan rêxistinê bila ji kar were avêtin. Bi hezaran însan mağdur bûn ji karê xwe hatin avêtin. Canan însan hene
em bêjin ji bo teqewut bibe 25 sal jê re lazim e. 24 sal û 11 meh xebitiye davê je ji kar mafiyê teqewutê jî dişewite. Rewşên wisa hene. Gelek însan neçar ma derkevin Ewropayê. Ev mesela kaheke mühim e CHP aniye ziman ji bo dewlet li dijî hemû baweriyan bê alî be bila pergaleke nû bikeve meriyetê. Divê di lêpirsînên siyasî de xespa rayê ya dozgeriyan bê bidawî kirin. Hevando pêşniyaza CHP ev e niha ez cih bidim Wezîrê Parastinê ê Tirkiyê Yaşar Güler ka ew çawa gotinên beredayê dike yan jî belkî mêrik rast dibêje em nizanim. Lê dibe bersiva vî kesî were dayîn. Yani bi vî şeklî merû nikare behsa pêvajoyê bike hevando. Em vîya wisa dayîne ser ekranê. Wezîrê Parastinê yê Tirkiye Yaşar Güler li Colemêrgê li ser pêvajoya çareseriya Xifî got Tirkiye wê ji pirangayeke mezin ya lingê xwe xilas bibe. Güler li Colemêrgê Bakurê Kurdistanê li ser pêşhatinên pêvajoya çareseriyê got bi vê pêngava ku ji bo aştî û biratiyê tê avêtin wê biratiya ebedî ya gelê me xurttir bibe. Ev çareseriya pirsgirêka 40 salî ye. Li gorî wî pirsgirêk 40 salî ye. Çünkü dema ku PKK derketiye pirsgirêk dest pê kiriye li gorî wî ew wisa dibîne. Wezîrê Parastinê yê Tirkiye got navê vê pirsgirêkê yani navê vê pêvajoyan tê dane Tirkiyeya bê teror e. Ev projeya biratiyê ya dîrokî çareseriya pirsgirêka me ya herî mezin e ku 40 salin enerjiya me dixwe. Tirkiyeya ku ji pirangayekî mezin a lingê xwe xilas bibe wê di gelek waran de ji hilberînê heta geşedanê bigêje astiyekê bihêztir. Türkiye ji pirangayekî mezin yani ew hesinê mezin ku li zîndana dixin lingê girtiyan ji xwe re wekî ev doza me, dawa me a siyasî, tekoşîna me ya Kurd û Kurdistanê ji bo xwe wekî pirangayekî mezin dibîne û dibêje em ê jê xilas bin. Eger em jê xilas bin em ê bihêz bibin di meselê din de. Aborî, ekonomî, vir da wê de. Rêxistin hatiye asteya çekdanînê. Güler îdia kir ku wan di tekoşîna li dijî terorê de serkeftinên mezin bi dest xistine, dibêje di encama vê yeketiyê de rêxistin hatiye asta çekdanînê. Yani hêjî asteya ku rêxistin hatiye bi şerê xwe çekdarî vegirê didin. Yani dibêjin em di şer de bi ser ketine. Ez vê gotina Yaşar Güler weke bêexlaqî pê nasê dikim. Çünkü her du aliyên şer 40 salin li dijî hev şer dikin. Her du jî li hemberî hev bi ser neketin. Tiştekî wisa tune ye. Keçû xortê Kurdan bixwazin di mesela şer da dikarin hemî bajarên Tirkiye serûbin bikin ve ya tê zanîn. Kurd dikarin gelek rêxistinên cuda derbixin Türkiye zirar bidin Tirkiye. Wê demê artêşa Tirkiye nikare bilive jî. Niha mesele ne ye? Mesele vê derî de maqûlbûne biryar e. Milletê Kurd biryar dide ku dawa xwe ne bireyên çekdarî, bireyên siyasî bidomînin. Eger li hemberî wan mirovên medenî hebin elbet. Niha însanên mîna Yaşar Güler hebin û wisa biaxivin beredayê rê li ber şerê çekdarî vedike ji nû ve. Belkî PKK nebe rêxistinekî din. Ama derdikeve. Çünkü li hember vî mantıqî tekoşîneke siyasî nayê meşandin. Ne mümkün e. Ancak ev Yaşar Güler'in bi hezaran Yaşar Güler jiyana xwe ji dest bidin vê dünyayê biterîkinin neslekî nû were hinek medenî be, însan bin, mirov bikaribe bi wan re bide bistîne. Ancak duan şertan da mümkün e. Çareseriya doza Kurd. Axaftinê wî binêrin yani di vê pêvajoyê de çawa radibe dibêje yani şerm tune ye. Yani wexta wî ye mirov tiştî wisa çawa dibêje? Di tekoşîna li dijî terorê de serkeftinên mezin bi dest xistine, di encama vê yeketiya me de a rêxistin hatiye asta çekdanînê. Wekî din eşkere kir ku divê PKK bi hemû şaxên xwe çekî xwe dayîne,
biryara xwe fesihkirine bi temamî bi cih bîne. Yani tu çend kiloyê tu radibî talimat didî peyekê. Yani mesela hedê xwe derbaskirin ev e. Mesela nizane xîtabê kî dike. Yani tu bi vê rêxistinê re li ser masê rûniştî, te çi daye vê rêxistinê, te çi soz daye vê rêxistinê, tu berdêla wî de çi dixwazî? Mesela tu dibêjî di vê rêxistin hemû şaxên xwe çekan dayine. Yani PJAK, QSD, YPG, YPJ hemî kî tune ên di li gorî vê felsefê tevdigerin çekî xwe dayine. Yaşar Güler başka emrê te heye wekî din. Yani hedê xwe derbas dike, radibe emir dide rêxistinekî li dijî xwe. Veya balkêş e. Yani ez dibêjim rayedarên Kurdistanî, rayedarên tekoşîna Kurd û Kurdistanî rê nedin vê meselê. Beriya niha bawer dikim Rêzdar Karayêlan helbesteke pir tund nîşaneviya dabû û bang li AKP kiribû ku bendê vî hinekî bişirînin. Yani ji goyî bikişînin. Yani bi vî şeklî nabe. Yani insanekî mîna Dewlet Bahçelî radibe dibêje em di şer de bi ser neketin, êdî bes e, em dixwazin bi şiklekî dawî li vê pevçûnê bînin, em meseleyê xwe bi rêyên siyasî hel bikin. Ew jî derdikeve ji xwe re pay digere. Wekî din çi dibêje, yani ez vê dibêjim ji bo bikeve qeyda. Ne ku gotinê wî biqîmetin. Ne ku vê derê dixwazim bibim tercümanê wî û gotinê wî wergerînim. Ne tiştekî ye. Gotinê berdayîne. Ama ême wezîfa me çi ye? Em navbênkar in. Di navbera bûyer û millet de. Em mecbûr in rastiyê ji milletê xwe re bibêjin. Mêrîk Rabiye tiştekî wisa dibêje. Dibêje PKK bi hemû şaxê xwe ve çekê xwe dayîne. Yani rêxistinên girêdayî wî xwe fesih bikin hemî. Mijarên pêvajoyê hem ji aliyê saziyên eleqedar ve hem jî bi rêya komîsyona ku li parlamentoya hatiye vekirin wê werin rêvebirin dibêje. Ji me ev e. Hewa ecayîb germ e. Li cem we jî ne germ e nizanim ama li cem me ecayîb germ e. Em dipijin û nabînin. Em mîna mirîşka di firûnê de dipijin. Erê wallah. Ya ême însan jî em ecêb in. Em hem ji sermayê gilû gazincan dikin hem ji germê. Îja mesele çi ye? Niha hevalê me fehm nakin. Dibêjin ya çima li Ewropayê klîma tune? Ya heva min e? Ewropa salê mehekî du meh germ e. Ji bo mehekî du meh jî kes ranabe klîma naxe malê xwe. Malê Ewropayê de qalûfer hene ya esas qalûfer e ji ber ku 6 meha zivistanê sar e. Welatên rojata navîn di şûna qalûferê de klîma heye. Millet klîma dixe malê xwe qalûfer naxe. Mesele ew e. Ji ême li Ewropayê jî qalûfer esas in. Wextê mirov malekî çê dike yan jî derbasî malekê dibe pêşî dibe mirov sîstema wî ya qalûferê bide berçav yan jî wî esas bigire. Hevan no. Niha me vê sibê ji wara pêşkeş kir, me îlan kir şehadeta fermandar Nûreddîn Sofî gelek milletê Kurd êşand. Îro merasim di van saetan de jî merasim heye li Rojavayê Kurdistanê. Niha bi vê wesîlê fermandar Murat Karayîlan axifiye roja şehadeta wî çawa pêkatiye, dewleta Tirkiye çawa çima ew kir hedef. Ez hema wî jî ji wara bixwînim paşê vegerim cem we. Endamê Komîteya Reveberiya PKK Murat Karayîlan diyar kir ku fermandarê HPG Nûreddîn Xelef Mihemed bi nasnav Nûreddîn Sofî meha Nîsanê 2021 li serê çiyayê Garê li Garê biborin di encama şopandinê de di êrişekî esmanî de jiyana xwe ji dest daye. Beriya niha hêzên parastina gel HPG ragihandibû ku yek ji fermandarên wan ê payebilin Nûreddîn Xelef Mihemed 6 Nîsana 2021 di êrişekî esmanî ya Artêşa Tirkiye de jiyana xwe ji dest dabû. Murat Karayîlan behsa çîroka jiyana Nûreddîn Sofî dike di televizyona Stêrk TV'de. Dibêje sala 1990 tevlî refên girî lebû. Karayîlan da zanîn ku Sofî li gundê Mişerfayê li bajarê Qamişloyê li Rojavayê Kurdistanê
وکی زاروکی هری پچوک ای مالباته کی 11 زاروکی هاتیه دنیای 11 خوشکو برای بیهنه Karayılan diyar kir ku Nureddin Sofî di sala 1990 de dema ku li Helebê li zanîngehê beşa fîzik matematikê dixwend hatiye tevlî xebatê rexsinê biye. Piştre jî tevlî refên girîla biye. Murat Karayılan alîzman ku Sofî di navbera salên 1990 û 96 de du caran li cem Rêzdar Abdullah Öcalan maye. Wê demê li Şirnaxê Wanê di pêvajiyên piştre de jî li Başûrê Kurdistanê xebat meşandiye. Yani li pir deran sekiniye. Erê hem çûye ew geliye Bekay hem çûye Şamê li cem Rêzdar Öcalan sekiniye, Başûrê Kurdistanê xebat kiriye û qismekî mezin yê fermandariya xwe jî li Bakurê Kurdistanê kiriye. Ka em binêrin wekî din kîjan agahî hene hevano. Murat Karayılan dest nîşan kir ku wan Nureddin Sofî di sala 2003 de wekî fermandarê eyaletê şandiye Amedê. Di kongreya nehemîn APK'kê de jî wekî endamê komîteya navendî hatiye hilbijartin. Li Bexdayê hat girtin bû fermandarê giştî yê HPK. Behsa girtina wî ya li Bexdayê dike. Çünkü armanc ew bû ku Nureddin Sofî were Ewropayê tevlî xebatên Ewropayê bibe ê rêxistinî lê îmkan çê nebû ji ber ku li Bexdayê hatiye girtin. Ka em binêrin Murat Karayılan çawa behsa vê meselê dike. Piştî sala 2005 Nureddin Sofî ji bo xebatan me xwestin bişînin Ewropayê lê ew li balafergeha Bexdayê hat girtin. Hûn zanin hevan salên 2005 salên heqeten bi lerz bû di lerîzî yani rêxistina PKK di nava xwe de guherîn û veguherînên mezin pêkanî bû. Qismekî mezin ê rêxistinê jê veqetiya bûn çûbûn Başûrê Kurdistanê xwebreyk û pê kiribûn bi şeklên cuda. Yani ji sala 2000 heta 2005 rêxistin heqeten di lerîzî pêvajiyekî wekî pêvajiya niha hebû ama nû bû yani ji bo wan. Ji Bakurê Kurdistanê temamen vê kişiyan hatin yani krîzekî siyasî hebû di nava rêxistinê de li Ewropayê jî rewşekî wî ew hebû yani pêdivî bi însanê weke Nureddin Sofî hebû li Ewropayê heqeten. Ji niha pêvajoyê em tê dane em midî xwedî tecrübe ne diyem pijiyanê wextê biryarekî tê girtin em şok nabin. Ama salên 2000 dîsa pêvajoyekê wekî pêvajoya îro hebû. Pir însan şok bûn. Hema ji sisiyan beşekî rêxistinê belav bû. Hevan na. Velhasıl Nureddin Sofî ji bo xebatan me xwestin bişînin Ewropayê lê li balafergeha Bexdayê hatiye girtin. Piştî ku ji girtîgehê derket ji bo endametiya Konseya Rêvebir a Kecekê hat hilbijartin di sala 2007-2008 de jî li Rojhilatê Kurdistanê tevlî xebatan biye. Derbasî Rojhilat biye. Karayılan anî ziman ku Sofî di navbera salên 2009-2013 de jî wekî fermandarê giştî yê HPG wezîfe kiriye piştre jî biye fermandarê biryargeha navendî. Niha pêvajoya Oslo'yê heye, şerê li İranê heye. Wana da hemî rol lîstiye. Karayılan balkişan ser pêvajoya ku sala 2011 di navbera MİT û PKK de li Oslo'yê dest pê kiribû. Ev jî pêvajiyekî balkîş bû. 10 salan carê wisa pêvajo heye. Salên 2001 bû, ana 2011 heye û paşê jî awa em tê dane. Ev pêvajoya 2011 heta 2005 jî dewam kir. Pardon, 2015. 2011 heta 2015 jî dewam kir. Dibêje li Oslo'yê hevdîtinên me hebûn bi dewleta Tirkiye re. 14 tîrmeha 2011 komekê gerîleyan dema li serê çiya digeriyan rastî leşkeran hatin. Tam di dema pêvajoyê de 2011 pir mühîm e tiştek ku Karayılan behs dike. Dibêje ev çalakiya ku niha behs dike biye sebebê xirabûna wê pêvajoyê. 14 tîrmehê bû sal 2011. Hevdîtinên me hene li Oslo'yê. Komekê gerîla dema li serê çiyayan digerin rastî leşkeran tên. Wisa xuya dike ku şer û pevçûn derdikevin. Li wê derê 13 eskerên artêşa Tirkî têne kuştin. Dewleta Tirkiye ev yek kir hincet û hevdîtinên Oslo'yê pêvajoya Agirbestê bi temamî bi dawî kir. Li ser têkçûna pêvajoya 2013-2015 gelek nîqaş têne kirin lê
beriya wê jî hebû. Karayılan devê pêvajoyê de balkişan ser êrişa Îranê ya li Qandîlê û van agahiyan dide. Mesela beriya wê, beriya 2013 di sala 2011 de şandeya me, şandeya Tirkiye gihîştin mutabaqatekî hevpar protokol hate çêkirin. Ew protokol teslîmê hikûmetê hate kirin. Şandeya me, şandeya dewletê di protokolê de li hev kiribûn. Em li benda wê bûn ka wê hikûmeta AKP çi bersiv bide. Carekê din pêvajo têkçû şer dest pê kir. Şerekî gelekî giran dijwar bû. Sala 2011 li dijî gelek deveran êriş hatin dest pê kirin. Wê demê di aynî demê de Îranê jî êrişiyê serxandîlî kir. Hin dostên me agahîdan me her du dewletan di nava xwe de tifaq kirine. Yani İran û dewleta Tirkiye. Xwestine weke sandwîç dor li evê teng bikin Qandîlê. Ji ber vê yekê dewleta Îranê jî êrişî Qandîlê kir. Ji ber ku li Qandîlê şerekî gelekî dijwar de hate meşandin, hevan Nureddin Sofî hat Qandîlê. Demekî li Qandîlê ma, sala 2013 çû Rojavayê Kurdistanê. Karayılan da zanîn ku Nureddin Sofî sala 2013 derbasê Rojavayê Kurdistanê bîye. Demekî di qada siyasî de wezîfe girtiye, pişre tevlî pêkhatiya leşkerî bîye, beşdarê têkoşîna li dijî Daişê bîye, li Rojavayê Kurdistanê ya. Sala 2013 şûnva êdî Nureddin Sofî li Rojavayê Kurdistanê ye. Wekî din çi Sofî di Nîsana 2022 de ji bo serdanê derbasî garê dibe. Yani ji Rojavayê Kurdistanê tê ji bo serdanê diçe garê. 5 Nîsanê sal 2021 em li garê bihevran e. Wî dixwast biçe serdana HPG, hevalên xwe ê berê ji cem ve qetiya. Roja din yani 6 Nîsanê bû sal 2021 ji HPG bi otomobîlê diçû Akademiya Şehîd Mahir. Yani biryargeha navendî ya HPG Helwandera BİM jê re dibêjin. Bi otomobîlê dixwaze derbasî Akademiya Şehîd Mahir bibe. Wan agahî wergirt ku keşîf heye. Keşfa dewleta Tirkiye heye. Ji ber vê yekê bi hevalekî ciwan ê bi navê Bextiyar re ji otomobîlê pêya dibin. Yani bi otomobîlê diçin paşî pêya dibin. Wan li heremekî xwe parast. Ew wesayît çû. Ew li wê derê man. Lê diyarê ku dijmin tespît kiriye hinek kes li wir pêya bûne. Wan êrişekî esmanî bir ser wê ciyê ku ew jê pêya bibûn, ji wesayîtê pêya bibûn. Karayılan destnîşan kir ku di wê êrişa li nêzîkê gundê yek vanê de li gel Nureddin Sofî endamekê din ya rêxistinê ew jî ji wanê bû bi navê Baxtiyar wî jî jiyana xwe ji dest daye. Yani wesayîta ku ji deverekî diçû deverekî pirxkirine ku di hedefa dronan de ye Nureddin Sofî bi tevê hevalê xwe jê pêya bûne. Yê din bi rêketine çûne. Tiştekî nehatiye serê wan lê dewleta Tirkiye ji ber ku xwestiye operasyonekî nuxteyî pêk bîne yani şopandiye. Li wê derê şehîd dibe. Yani ev jî kirinên dewleta Tirkiye, artêşa Tirkiye çi qîmetê me hene li vê dunyayê qîmetên însanî dibin, qîmetên ser erdê, bin erdê, qîmetên me ên siyasî dibin. Ez wextê dibêjim qîmet destkeftiyên me jî. Li Bakurê Kurdistanê tu qîmetekî me li derve nehîştin. Hemî avêtine hepsê. Li Rojava wisa. Dewleta Îranê dîsa bi vî şeklî. Yani li cem Kurda dî herkes hemfikir e ku yeketiyekî lazim e. Dibe em zû bi zû rê nedin hêzên xêrnexwas ku bikaribin çav berdin dewlemendiyê me. Yan jî me têk bibin. Hevan ez heman nûçeyên deqeya dawî binêrim eger tiştekî tune ez xatir ji we dixwazim. Ez bar dikim wisa baş e. Tiştekî pir awarte tune ye. Na Almanya ez hinekî bi du gotina basa Almanyayê bikim. Ev çi meseleye nizanim. Di van demê dawî de Almanyayê dest pê kiriye însanan ditirsîne, koşber dike, balafirê swar dike dişîne. Xeteriyekî wisa li ser êzidiyan jî heye. Mesela pir êzidî neparast. Gelek êzidî vegerandin
niha pergalekî li Şengalê ava kiriye Almanya. Li wê derê hem dixwaze xestexane ava bike, hem jî navendên rehabilitasyonê dixwaze ava bike li Şengalê ji bo ku însan ji wê derê neyê. Yani mesrefê ku jî êzidiyan re li welatê xwe dike dibe ez li welatê wan bikim, bila neyê. Ji bo Kurdan ji bo êzidiyan alîkî de baş e. Çünkü êzidiyên ku tên Ewropayê belkî ew bixwe asîmlê nabin, lê nifşek du nifşê din şûn ve zarokê wan hemî dibin yani ji êzdatiyê dûr dikevin. Êdî dibin çi ew meselekê din e. Wezareta Karê Navxwe ya Almanya ragihand ku sala 2024 ji 20,000 ji 20,000 kesên dersînorkirî erê 2316 ji wan zarok û cîwanên di navbera 6-18 salî de ne. 20,000 însan dersînor kiriye Almanyayê. Di nava 6 mehê îsal de jî 1345 zarok cîwan hatine dersînorkirin erê. Eleqa wan zêde bi Kurdî ez binêrim ka çi qas ji wan Kurd in. Hinekî tevlê heve. Rêveberiya Herêma Brandenburgê ya Almanyayê erê 43 kes ji Iraqê dersînor kiribûn, di nava wan de Kurdên êzidî jî hebûn. Erê malbatekî Kurd ê êzidî jî hebûn. Meselekî pir nemihîm e ama dîsa jî ya koçber eger bikaribin pergalekî li welatê xwe bibîrin baştir e elbet. Hevando ez hema vê gerim cêm we ka we qet çi nivîsiye ji min re ez destê min tenê ez li meselekî dikarim binêrim. Tenê ji we re bêjim hewa pir germ e. Mala we ava ji bo van gul û çiçekên ku ji me re dişînin, ji bo van qelbê ku ji me re dişînin her hebin. Heqeten hûn hêjan e hevanda. Seyfettin Çelik mala te ava. Eger tiştekî ez canan berê ku xatir ji we bixwazim canan tiştê girîng hene ama aniha dibînim ku normal silavê we hene, silav û rêz, hurmet ê me jî hûn çi ji bo me dixwazin em jî eyn tiştê ji bo we dixwazin hadê her hebin. Êde baş e di xatirê we silav rêz tem baş.